Kae Kurd kiye u çi dike? They'll just drop blue top milk over the front lines, right? We'll just be shitting everywhere, right? Gelo wî navê bîhtiye û zanîn çi dike? Merak nakin, ez ê şwara bêjim. I'm joking. Kae Kurd xwartekî Kurd e û hewaletiya Brîtanyayê. Ew sal nodê li bajarê Sêqez, Rojhelatiya Kurdistanê ji dayek bûye. Malbata wê jî êrişînên fer Sedem Hesîn raviya bûn. Yes. How can we make this Kurdish kid even more confused about his identity? Bavê wê birîndarê kîmyayê bû û ji ber wê mafê penaberî ji Brîtanyastan û Brixton picîh bûn. You wanna fuck me up, look at you. He's not even laughing, he's just like... Kae komedyenek bi nav û dengê û pir serkeftiye. Ev di heman demê nivîskar e jî. Gelek bernamen xwe li Netflix, Channel 4, BBC Two hene û pirtek ji bo van ciyan nivîsîne. You ready? Yes, geez. Yes. Ev bi Kurdinya xweşana jî dike û navê xwe jî Kurdan ye. Destpêk ji re digotin Kae Kurd. Baş ji kurdnivîsa wî navê kiriye Kae Kurd. Serkebexta wî roj bî roj lêdetir dibiriqe. Binerên hêna ji bo ev berdewam bin, me bipejivînin, me bişopînin û like bikin. Hêrbîjin û serfîraz bin.